Evder navenda barjarê Mereşê navê vê cadê jî cihda Trabzon e û herî zêde yek ji herî zêde cihê ku avahî hilweşiyayê Evder e wek ku dibînin li vê serî heya dawiya Kolanê avahî hilweşiyan e. Vê derê aliyekî xebatên rizgarkirinê berdewam dikin. Hin cihan jî êdî ber bi qedandinê ve diçe îro roja şeşê ye. Li vê derê dayîkê ku kurek saxî derketine vê sibê jî bi giştî 4 kes hatine derxistin, 3 kes mirî bûn mixabin û yek jî birîndar hatiye derxistin. Li gor karbidestan li tevahiya bajarê Mereşê 914 avahî hatine hilweşandin û hizaran kesan canê xwe ji dest daye. Wek tê zanîn erteja destpêkê li bazarcika bajarokê Mereşê pêk hatibû, piştî 9 saeta jî li bajarokê Elbîstana Mereşê pêk hatibû. Li va her du bajaroka pir zêde avahî hilweşan e. Li navenda bajêr jî hûn wek ku dibînin evder jî hilweşaya û tîmên rizgarkirinê dixebitin. Ez carek dibêjim hin cihan tîmên rizgarkirinê karê xwe ber qedandinê ve anîne, hin cihan jî hêj dest pê nekiriye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Mereş.